Dem baş temaşevanên hêja mijara hevpeyvîna me ya îro ew e rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê niha di çi rewşê de derbas dibe û ew rewş ber û ku ve jî diçe. Ji bo vê yekê jî mêvanderiya berêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Berêz tu bi xêrê hatî. Xêr û silamet Sercan. Berêz bêguman tu nû ji Rojavayê Kurdistanê hatiye. Dixwazin bêhtir rewşa siyasî Rojavayê Kurdistanê niha di çi rewşê derbas dibe? Nirxandina te ji vê rewşê re çi ye? Belê. Dê Kurdistana Rojava îro di qonaxek pir aloz derbas dibe. Pir nexweş derbas dibe. Heger ji alî aborî de be, heger ji alî siyasî de be, heger Tiştê ku ser serê xurta tê kirin yanî îro Kurdistan, Kurdistana Rojava tu kari bêje serê sedî zêdî notî ji xurtê nûhatî ji cîlê 18 hetanî 30 35 di Kurdistanê de man. Tev di mihacir bûn bi çola ketin. Û ev jî Me xurtbûna me bi van hêzê van xurta re bû. Destpêka şoreşa Sûrî gava dest pê kir, ê ku dadiketin kolana û ê ku şer'a kurdî dileqandin û ê ku bi deh hezara dadixistin şer'ê ev xurtana bûn. Lê mixabin ev xurtana îro roj giştik bi serê sedî zêdî wek min got zêdî notî not û tiştekî nemane di Kurdistanê de. Bi çola ketin êk di bin zexta nîzam de, êk di bin zexta PYD'ê de, ê di bin mefhûmê eskeriya neçar de. Ev xurt bi çola ketin. Cê mixabiniyê yê bi rastî. Yanî rewşek pir nexweş e. Metirsiyê me gelek henin ku ev xortana sibê venegerin Kurdistan vala dibe. Îro demografiya Kurdistanê nisba ereba têd pirtir dibe, nisba kurda gelkî têd kêm dibe. Sebebê nexweşiyê ku tê derbas dibe. Baş e, lê vegera siyasî yan jî rêkeftina Duhokê di navbera her du aliyên kurdî de hate îmzakirin, lêvegera siyasî jî hat damezrandin. Tu vê lêvegerê çawa dibînî? Lêvegera siyasî. Bi xwe çi peymana ku çêbibe di navbêna hêzê ser erdê, navbêna Encûmena Kurdî û vanê din tevdemê de bi xwe gelkî baş bi ku ser erdê wek îtîfîqî ser pratîkê bihata tenfîzkirin. Ez wek dibînim, wek ez lê guhdar dikim, ez dibînim ev rê ev lêveger weke enî cidiyetê tune. Yanî ew tiştê ku ji bo wêna çêbûne û hêza kurdî bibe yek û helwesta kurdî bibe yek û di wecê xerabat bisekinin û karibin pirsgirêka kurdî biparêzin, mere dibîne bi rengekî di tê kirin. Li ser erdê, ku ser kaxetê tiştekê û li ser erdê tiştekî di tê kirin. Hêvî ne, mirov ti cara bêhêvî nebe. Lê tiştê ku tê kirin wek aniha ev hêzê ku ev lêvegera hanê ku komîtin çêkirinin di wan komîta de ser esasê komîtek jê wê îadete nezer di vê kantonatê wan ê ku hebûn biryar bi wî rengî ye û ev kantona tena nebin navê kantona jî nemîne Kurdistana Rojava bimîne Yek erd û yek perçe û yek fîdralî di dimnê Sûriya misteqbel de heger hebe, mafê kurdî tê di bê xuyakirin ne kêmî di binya fîdraliyetê de be, menatiqê kurdî giştik bi yek perçe be, yek îdare tê di bê damezrandin û karekî hevbeş bê kirin çilo em karibin vê vê qonaxê de îdara menatiqê xwe bikin. Bi rengekî ku miletê Kurd ev zehmetî ku hev qende sal derbas bûne, karibe hêdî hêdî hinkî baweriya milet bi nefsa wî bîne, karibe tişkî bi ser xîne. Lê tiştê ku me re dibîne li ser erdê tişkî di tê kirin. Komît li hev rûdinên û rêveger li hev rûdinê, evan çûne ji ber xwe vê carna tiştan dikin, întîxabata dikin, dîsa leşkeriya neçar dikin, hicûmê xelkê dikin, xwe girtinê dikin, wa dikin. Evaya mere dibîne ne di xizmeta pêşketina vê rêveberiyê de ye, vê lêvegerê de ye. Yanî bêtir dihêle ku bawerî zeîf bibe. Komîteya din a ku ji bo leşkeriyan hat damezrandin, bi xwe wek me jê fêm dikir di peymanê de ino komît bên çêkirin û karibin bi hevdû re ew û çi yepekê çi tevdem bi dinêrîna me de yek in yanî. Çiqasî xwe ji hevdû cuda bikin, li qenaetê min de ne yek in, yek perçe ne. Bi wan re têkilî bê kirin ka çilo em karibin pêşmergeyê Rojava ê Kurdê Rojava ê ku ew îmkanî heye ku tev de bi encûmanê re kar bikin. Ev leşkere, ev pêşmerge quwetek e, wê karibin dûrakê tensîqekê çêkin. Çilo bigihên sîxetekê bi hev dûr, çi tevhev vebin, çi qiyadek mişterek çêbibe, ser wî esasî gerek komît bi wî şeklî çêbe. Lê mixabin wek min jê fêm kir û wek hat xuyakirin, ew komîtê ku hatin kirin gotin divê ya dimlê merceyê de be ya ji derveyî merceyê çênabe. Ji derveyî merceyê, di dimlê merceyê de Merceyek siyasî ye, ne merceyek leşkerî ye, eskerî ye, ji hevdû fêm bike. Divê xûberayê eskerî hebin dikim. Heta di îdarê de divê xûberayê hiqûqî hebin ê Kesên pispor di nava wan tune. Nikarin yanî. Manê yan ha ew îdaratê wan ê ku çêkirinin ev muqabilî ê girûdinên me wan ev îdare çêkirî, wan ev nerîn danîn û tiştên cehiz hatine wana dixwazin ji xwe re imla bikin yanî. Lazim e kesên muxtesîn Di warê leşkerî. Di warê leşkerî de hebin ew ê muxtesîn rûnên û çilo karibin ma zal ke em ê bi hevdûr karkî bikin. Çilo em karibin bi hevdû re bihêlin bi riyê paqij û qenc û ê geme bigihîn hevdû. Û aliyê din jî ê îdarê jî lazim e ji ê kesê ew ê ku Jê fêm bikin ji vê îdara hanê ka çilo karibin sîxetekî ji îdara misteqbilî re bê danîn van îdarak hevbeş bê kirin di Kurdistana Rojava tevdî de çilo karibin vê rê îdara hanê bi hevdû re bi şeklekî hevbeş ava bikin. Ê ew jî muxtesîn Tê tune di dimnê merceyê de ne ne ew qudratê wan tune ne, ne ji viyalî ne ji wiyalî. Lê îca ew ew ê din bi hukmê ku li cem wan e waqi'eke ye no wela ême emr waqi'e hûn ê jî werin ka îca em ê vanê me munaqeşe bikin. Çi tu biguhere tu çiwa bike tu çiqasî biguhere tu nikare cewhera heqîqî ji wek mitliba miletê kurd yanî ev ev îdare Tu tumûha miletê Kurdî tune. Ma ev qende sal em kar dikin gembên pêkên îdaratê mehellî. Baş. Li gel behsa rêkeftina Duhokê bikin. Heger çi rêkeftin di navbera çi aliyê dişê bibe, heger girtiyên siyasî di daxwaza yekemî de bi serbestberdana girtiyên siyasî ye. Çima di rêkeftina Duhokê de behsa vê yekê nehatiye kirin? Heta niha jî girtiyên siyasî di zindanên PYD'ê de hene. Belkî ev kêmanîk pir mezin bû. Me wê çaxê ji we vir got, gerek hûn bikin şertek em nikarin li hev rûnên ku kesê di hepsê we de dernekeve. Heta ana hevalê me kewaderê me yê muteqedim di hepsê wan de ne. Got wê çaxê gotine ne wextê ku hûn ro bikin em qebûl nakin wê keinu wê nemeşiya me gotî xem nake em Lê li wir jî golek derbas kirin. Di qenaeta min de ême ketin şaştiyê. Ez yek saetê jî bi wan re neniştim. Bi gotaya heger hûn husnê nêye nedin xuyakirin, em nehatinin ku em em bi terefekî xerîb re heger hûn bi rastî kurdîtiyê dikin û û pirsgirêka kurdî di bala we de yî, ev xortê me yê ku we girtinin pirtirê wan giştik giştik bil îcma jî tuhmê muzewer in. Hevalên me hatine girtin, meselen Haşim Wek hevalê ku ez nas dikim. Çûyî ço te çalîkî partîtî kiriyê çima te izin ji me nestendiye. Te nizam çi kirî te hûn iznê ji me nastînin. Yanî xwe kirinin di wextê rejîma Behs de ev tişta ya bi me re nedihat derbaskirin. Xortê me bi van reng hatin. Hin yê tehmenin batil xistin hestê wan nizam tevcîr di kut çêbûye wan bitehmînin û zanin ku partî dûrî van hawa Niha niha behsa wan tê kirin. Van civînên lêvegera siyasî. Civînê destpêkê de destpêkê cê mixabiniyê di celsa ewil de wek hevala got ino em mesela leşkeriya neçar bira bisekin hetanî tişkî bikin ê gelekî tewetur nav wan de çêbû û xwe nedan ber. Vê dawiyê hinkî mirûneta bûn ino em ê bi hevdû rikaribin helekê bibînin. Qenaeta min de wê nekin yanî. Yana bi terefê muqabil mera tarîxa wan nas dike. Baweriyê ne bi karê hevbeş tînin û yek lewnî dibînin, yek rengî dibînin, yek elemê dibînin, yek helwestî dibînin. Tişkî Baş e, ma li ser leşkeriya neçar. Belê. Bi nerîna te çima PYD vê qanûna leşkeriya neçar derdixe? Qenaeta min de gava tu bê dîrasakê ji fikrê re çêke Tişt ti berjewendiyê Kurd tê tune xêrî rejîma Sûrî fêdeyê jê dibîne. Rejîma Sûrî 50 salî kar kir karibe mentiqa Kurdistana Rojava vala bike. Milkê me ji me stend dan Erebê xemr. Em ji wezîfa fesil dikirin. Tehde û nexweşî bi serê me tanîn lê me karîbû berxwe bidaya. Xortê me cam'a de bûn, cam'î bûn, museqefîn bûn, zana bûn, muhendisîn bûn, wextêk nediwezifandin çûn hemaltî dikirin, çûn necarî dikirin, çûn karkî dikirin û karîbûn berxwedanek bikirin di wicê vê rejîmê de. Lê van hevala mixabin di du sala de Kurdistan vala kirin ji van xorta bi navê Eskeriya Neçar. Eskeriya Neçar ev xortê ku ku baz din ne goş ditirsin ji mirina xwe. Baweriyê bi terefê din nayne. Bi karê wî na nayne. Me ji wan re gotî ya eger hûn bihêlin em em ê jî hêzek xwe çêkin. Ew kes heye layê min kari bi encûmanê re kar bike bes nikare bi we re kar bike. Yanî vaya divê divê qenaetê me re hebin. Baweriyê bi rayê li axir bîne. Ev xortana ne bi te re kar nakin lê bi encûmanê re kar bikin. Bihêlin encûman ji xwe re karkî bike. Eyinatên çêbûn yanî xortna jê ji xwe re hêzên biçûk danîn qemeh kirin, girtin, xistin hepsa we dît Mesûdê Kurumî û li welat û ê dûn gelek. Lê hêzên Siryanî û Aşûrî li nava bajarê Ê Aşûrî û Siryanî ewana Çima sedem çi? Ew ji wan re mesmûh e ji xwe li vir cê sekinî. Çima mesmûh e ji ereba re? Ku ketîbê wan hebû, leşkerê wan hebe, mesmûhê ji krîstiyana re hebe. Lê çima ne mesmûhê ji me re hebe? Di bin inwana çî ne in wela ji bo birakujî di nav me çênebe. Esasen birakujî me hetana tehemul kir ji bo birakujî. Ya na yanî ew ê ku bûyî peyde ji min mêrtir e na. Ew ê ku xwe bi yapekêr kar dike ew ji me mêrtir e na nek ji me mêr. Ma ne kî birazê min û xwarzê min û ê din û ê din e. Ne ku ji mêrtir e. Lê wextê ku me ev vê tehemulê gişî dikin, em vê sebrê dikin û cenabê serok gelkî li ser me tekîd dikin û heta ji wê nehêlin birakujî çêbibe. Û em bi muqtene'ê jî birakujî me xatirê wê gelek in. Wa wilo xort û milet di erdê de nema, çilo îca gem xwe bi xwe hevdu bikujin. Baş mamoste, em ê naverekê bistînin careke din li te vedigihîn. Kerem bike. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja em vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Berêz beriya navberê me behsa hêzên leşkerî yên ku li bajarê Qamişlo yan jî Rojavayê Kurdistanê ji bilî Kurd a. Hêzeke nuh li Cezîrê ava bûye bi navê Hêza Cezîrê Nasnameya wê erebî Sûriye bi vê mebestê. Hûn çawa li van hêza dinarin? Wala ev hêzaya wek vê naqûs el xeter e. Yanî ev hêzek erûbî teban rejîmê çêkiriye û çi hêzê ku anha îro di rojava de tevgera menatiqê em ser menatiqê kurdî bêjin di bin kontrola rejîmê de ye. Û ev rejîma ku anha bi navê Ereb ew Cezîret el Ereb yanî anha mentiqa Cezîrê ser esasê wek meelmê wan î Bişar el Esed ê Faşî gotî min nîza Kurd li Cezîrê tenê û nisba wan zê kêmî 36 a ye ke enî mêrik dîrasak çêkirî û va Kurd hicre kirin û Ereb jî xistine dewsa wan û Erebê xemr jî berê wê nisba Kurda kêm bikin. Anha ev rejîma ha ev leşkerê ku hatin çêkirin. Berê jî ke Fesail el Be's hebû û ê Mulethemîn hebû, ê Cemaetê Eşairê Ereba Mihemed el Faris, Mixawîr û mizabk ev teşkîlata na giştikî îro dane ser hevdû dixwazin cêşek erebî. Di mintîqa Cezîrê de metirsîk pir mezin jî heye. Wextê ku PYD û YPG bi vî şeklî bi ser vê nerîna xwe tenê bînin, bi yek nerînê tenê û em ê tenê karibin di wecê wan de bisekinin, nekarin ne di wecê wan de bisekinin heger quwetek kurdî, nefîrek kurdî çênebe û bi reheta xwe em çêkin. Em ne di bin kontrola wan de û ne di bin elema keskî de û em di bin mefhûmê kurdî de Cezîr û menatiqê kurdî û ê Rojava mentiqek cizek ji perçekî ji Kurdistanî siwa ereb bixwazin nexwazin. Me negotiye em ê heqê keskî musadere bikin lê ev mentiqa kurdî ereb jî wê tê dibijîn wê suryan jî wê aşûrî jî wê giş heqê xwe tê de bistînin wek kurdan ne kêmî wan a. Ema mentiqe mentiqe kurdî em gizanin mentiqe kurdî ye. Heger em xwe neparêzin û em quwetekî muqabilî wana çênekin û ev tifaqiya Peymana Duhokê bi timamî ne li serî û û leşkerê pêşmergê Rojava li ser erdê xwe peyda neke û û locê vê vê zexma hanê de nesekine, bawer bike di xîlalê 24 saeta dikarin ji Tîyaha Cezîrê gişî bikin. Me tecrûba wan dîtî û em zanin bê çawa yanî nikarin locê her kesî bisekinin. Me dît gava ku DAIŞ senîekî nîzamê Sûrî ye, kê ew çêkiribe bes îro di bin kontrola nîzamê Sûrî de ye. Çi ê ku dihatin Kobanê û çi ê ku ana li manatiqê me kar dikin giş erebê ku di bin mefhûmê nîzam de ne. Em wan nas dikin. Çi eşairê wan a, çi teşkîlatê wan a, çi peyên rejîmê bûn, giş umelayê rejîmê berê bûn, bi navê DAIŞ îro karekî dikin. Hetanî anha bi şeklekî fiilî rejîmê bermîlek ser wan dinavêtî rewa dikin. Temsîlîkê dikin yanî tewazinata û qîwa çêdikin û ereba didin tirsînin û tera biner va kurd xurt dibin, va YPK xurt dibe, hûn xwe hevdû bigirin em ê Ji alîna din jî Kurda YPK no benar va Ereb jî xurt dibin û ew lîskekî pir qirêjî Baş e, rejîm van hêzan ava dike û piştgiriya wê jî dike. Di vê demê de sedem çi ye? Sedem heta anha lîskê rejîmê di mentiqê de bêçil û karîbû mukewînata birra hev de. Mina rejîma Sûrî jiyana wêna di xîlafat û miletê wê de ye. Di destpêka şoreşê de ji ereban re digot, digot bi kurdan re dernekevin wezara dijî me hûn li halê xwe derdikevin xem nake. Nedixwest kurd û ereb hev dûr karkî bikin. Ji fila ji krîstiyanan re jî got. Wan ji me re digot yanî dan û sendinê me wan giçê dibûn digot ji me re dibêjin bi kurdan re dernekevin hûn bi kurd çi dikin ji me xebera jî bidin. Ji krîstiyanan jî re wilo digotin. Ew naxwazin lihma wetenî di çi mentiqê de bi hevdû bigirin. Dixwaze finas sîraek kurdî erebî çêkin, sîraek îslamî mesîhî çêkin, sîraek suryanî kurdî çêkin, suryanî erebî çêkin. Rejîm wê mistefîd be. Ew ê bi hev bieleqin wê rejîm museytirê ser gişa be. Dewra rasê museles tirîs. Ve rejîm ji mesleha wê nayê. Ku karib van mikoyîna te bera hevdû de û ew karib seyîdil mewqif be. Tu dibînî wê dever ber û şerekî kurdî erebî ve biçe. Paşerojê de. Baş baş lîskê ku rejîmê kirî û di cîna de jî û belkî kêmanî cana xelatan in eger çêbû bin jî yanî tiştê cê mixabiniyê ye wê DAIŞ Kurdê ku gundê Kurda îbadet dikin, xera dikin, xorta digirin, wan dikujin, pîreka dikujin. Heta îtîlaf nabêj. Heta evê mayûsema evê ku xwe dikin opozîsyon, rexmê em di îtîlafê de ne, behsa wê nakin. Mucered mê Kurd ku gundekî Ereba û hazîna DAIŞ'ê tesfiye bikin ya wan biêşînin, te dî bayan pê dirxistin ku Kurd Ereba tetîr irqî çê dikuje. Çi mesela wan e? Delîl tixyana mefhûmê urûbî ê îslamiya mu'tendiraw nefsa mefhûm e. Jixwe mulebes e ew mefhûmê urûbî şofînî mulebes e bi mefhûmê îslamî û bi hevdûr bes dijîtiyê dike karibe di mana û xaseten ême em ser xwe bêjin dijî pirsgirêka kurdî nehêle ku kurd bigihê ti îstihqaqê û ev merhele dizanin ku îro ne merhela berê ye Ku Kurd bin rehma xeyrî xwe de bin. Em ê nema qîma xwe bînin ku em di bin rehma xeyrî xwe de bin. Madem ku em şer şer dikin û em xwînê dirjînin û û qudra me heye ku em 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 xwe biparêzin. Em ê çima dibin em ê xwe parêzin em ê xwedî jî dibin rehma vê rejîma faşîxîn ya a jê a bedîlê wê bê. Kurd divê îcar li xwe bipirse. Em mesleha kurdî tenê biparêzin. Baş e. Qanûna hilbijartinan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve hat lidarxistin, derketin. Hûn helwesta we derbarî vê qanûnê çi ye? Qenaeta min ev qanûn ji bo xerakirina vê rêveberiyê, vê merceyê ye. Çawa? Ji ber ku madem ku tu merceyekê bi terefekî du teref bi hevdû re tifaqî çêkirinin ku em bi hevdû re karibin îdara mintîqa vê mintîqê karibin îdaratê xwe tev bikin û em îdarakê bişekilînin. Tê çima ji alîkî tenê de rabe vê hilbijartinê çêke? Yanî kî ji te wela vay hilbijartin hey kereme kur tev me bibe. Yanî bahweriyê delîlê ku biraya ax di nayne. Karê hevbeşiyê nayne. Ser çi esasî têre vê hilbijartinê çê ku em hîna em di tifaqiyata de ne û em hîna kê bevdor tewqên dikin, em rîcana çê dikin, em ê çilo karibin vê pirsgirêka xwe çareser bikin. Ma hewara hilbijartina te ye û nanê te ser sêlê ye şewitî. Çi mesela te vê ecele hanê dike? Yanî ez dibînim bi taybet ji bo ku ev merceî xerab be. Tu mesleha kurdî tê tune. Û kesî jî wê nere ser wê ji aliyê xwe diçêkin wê ensarê wan tenê herin. Ê ku mexdûîn hebin ji milet mumkin in bes wê wê ti hilbijartin eslen çênebe. Wek rejîma Be'sî ku hilbijartina reîs çêdikir kes bi ser nediket. Wê wê jî wilo be. Çima heya ana enekesê daxuyaniyek cidî derbarî van hilbijartinan neda? Li gor malûmatê me enkesê gotibû em ê belkî rîsale xetî teslîmî wan kirin yanî yekanî ew slûkî tematulê dikin yanî nûka em ê binerin em ê dest bikin em ê wa bikin heta wextê derbas kin enkesê gelkî di van meselê xwe di kêmaniyê de ne. Mucerred wan îlana vê vê hilbijartinê kir, lazim e kesê teblîxî wan bike. Di xîlalê 24 saeta de ku hûn cewabê nedin me, em ê beyanê pê derxînin, em ê bêjin ev merceî sekinî û ev tifaqî nema lazim e. Û em wilqasî bi dû hevdû ne bi derewa nekevin. Ma mesele dîkor e tifaqî. Eger ser erdê tiştek neyê kirin ma ji bo çi tifaqî çêdibe? Lazim e enkesê beyanek derxistibaya û mewqif hedidandibaya. Lê bi rastî cihê mixabiniyê ye. Ku hetanî anha enkesê rexmê ku kurmîbûna gişkem di tê de ne û hetanî anha weke in û dîsî jî nikarin mewqifkî bistînin û ev cê cê rexneyî li ser enkesê. Rejîma Esed li nava bajarê Qamişloyê çilo çilo hilbijartin wê li dar ket? Ez benî PYD ne dûrî rejîmê ye. Têkiliyê wê bi rejîmê re heye ser hem mistewî. Ma îca wê bêjin wela me rejîm dayê alîkî û em têrê mane newlê. Di Qamişlê de, di Hesekê de, bajarê bajarkî biçûçik teslîm û îstîlam çêbû di nav wan de ji dêla ew bikin wan îdare kir ema di bajar de. Baş wê hilbijartin li deverê taxên ereba çêbibin? Ma ne ereb in hinek ji van erebê umelaê nîzam jî kirin şirîkê vê îdara xwe. Henin di nav wan de. Ev erebê ku ana hin ji wan dikirine mesûlîn û kirine îdara wan û zam çawa evê ku berê nîzîkî nîzam in evana wê bixwazin ku teswîqa vê fikrê bikin yanî ji ber ku îdareke ti bercewendiyê kurdî tê tune. Ma em kar dikin ku em îdaratê mehellî berê hene. Ma ma tin û navê kurdî jî tê tune. Ne navê îdarê û ne navê kar û ne navê tişt. Baş di reşnivîsa lêvegera siyasî de nav hatin guhertin. Na hatin guhertin bes ka ser erdê nayê kirin ma. Û delîlê ku ew bende ku ev lîcan mef'ûlê xwe bistîne nekir. Çareserî derbarî vê yekê çi? Texmîna min de heger ew ji a xwe venegerin enkesê lazim e mewqifkî bide û vê meselê hesim bike. Yanî em nekevin kula hema bala dîkorek û xitfaqî ku rast e ehemiyeta wê gelek heye gava ku em wek dibê xeletî û kêmaniyekî didehfînin bor de birakujî çênebe û meşakilê pirtir çênebe. Lê heger li ser vê nerînê bimînin tu mesleha enkesê jî tê tune, tu mesleha miletî kurd jî tê tune ku bi vî şeklî bimîne. Heger em li hev guhdar nekin, mezalê me karkê hevbeş bikin divê em li hev guhdar bikin. Lazim e enkesê mewqif hesim bike. Çima enekesê derbarî vê yekê de biryara wê dereng dimîne? Dê netîceya îxtîlafata di hundirê enkesê de heye. Mana wek mişter got destpêka encûmen çawa çêbû? Û carê ala merahil hinek çûn û hinek çûn evê ku bil esil bi nav kurd in bes wekî din ne ji kurdan re dişuxulîn. Îbtîdaen ji Cemalê Şêx Baqî û Salihê Gido û Mihemedê Mûsê û ev teşkîlatan û vê dawiyê jî we bihîst ev Şêx Alî û Nesedîn û evê din. Evana bi nav enkesê ne bes di cewherê xwe de dilê wan û karê wan û xizmeta wan ji xêrî xeyrî berjewendiyê enkesê dikir. Anha îca ev ev kêmaniya ku anha heye belkî hîna ecelê naxwazin bikin, belkî hinek jê hîna dixwazin ku hêvîkê bêtir datînin ka em ê bêhna xwe bi van camî re fire bikin, em ê wa bikin. Baş e tu bêhna xwe fire bike bes tiştên jê min re ji hevdu fêm dike ya mumkin e ya ne mumkin e. Ev hilbijartin çê bibe kanî tê çi cewabê ji milet milet tê muracea me dike ma li ez wextê li Kurdistana li Rojava bûm ji min dipirsîn ka em çi bikin min digot ez tu tişkî me bi vê mirce bi vê hilbijartinê re tune. Ramê bela kirin mekatiba jî geran mekatibê me jî anîbûn û no em we dawet kin û hûn bên zam çawa bikin. Geleka ji me pirsî, hevala ji me pirsî, milet ji me dipirsî. Tişkî me ji bi vê hilbijartinê re tune. Ji ber ne biryara vê mirceyî û vê tifaqî. Baş e heger xelk neçar kirin ku werin dengê xwe bidin, hûn karin çi bikin? Xelkê dikarin neçar bikin bê herin dengê xwe bidin. Ana tu fina xelkê dikin dirin defter ailê wan distînin ka nizam çawa tişna finasna dikin yanî wek behs wextekî di hema dixwestin bêjin bê hewekê lê çîrok ne vî gişî de ye hema wê dîs ew ê ji xwe re deyne ew ê derkevin. Baş e tu geşbîn bi Rewşa Rojava xweş bibe. Belê. Tu geşbîn rewşa Rojava xweş bibe. Bi hêvî ye. Ji xwe hêvî, mirov bê hêvî nabe. Însan bê hêvî nakare, nikare bijî. Hêvî heye. Gelekî spas Birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku îro tu me Zor spas ji Arkêr û ji vê sidafa wan re. Zor spas ji. Belê temaşevanên hêja zor spas ji bo we jî ku heta niha we li me guhdarî kir. Her şad û bextewar.